Silavê me taybet ji bona we jinên ezîz destpêkê bê guman em dibêjin Newroza her dayekekê pîroz be, Newroza sala 2022 yan ku bi Newroza azadiya Rêberê Gelê Kurd, Rêberê tevahiya gelan Rêber Ocalan hatî naskirin. Bê guman em li tevahiya dayikan pîroz dikin, dayikên pêşeng, dayikên kedkar, dayikên ku ew bi xwe xwedawend in em li we pîroz dikin. Dayikên hêja îro jî em li mala dayikekê ne, em bi hev re wê nas bikin. Ev dayik kî ye, çi kar kiriye, çi xebat kiriye, her wiha bê guman gotinê wê nî pir xweş ji bona Newrozê ji bo me heye. Dema te xweş bi yadê. Dema we jî xweş be, dejna we jî pîroz be. Hûn çawa ne, hûn baş in, rewşa we çi ye, îşela hûn baş in. Em baş in, gelekî spas. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Walla derdê me hûn baş bin, hûn rehet bin, rewşa me jî baş e. Û îşela Nîroza 22 da em li we gişa pîroz dikin. Û serkeftin bi ji we gişa re, tevî me dayika. Û tu carî em keda we û te'ba we li erdê nakeve. Heta ruh di ruhê dayika de hebe, em a mê berxwedanê bikin. Yek ji me jî bimîne, ew yeka hanê wê berxwedanê bike. Û hêviyek me heye, em dibê îşela em ê bi ser kevin. Û em ser ketin jî. Em ser ketin hêviya me ji Xwedê hebe. Em dibêjin îşela em her gavkê davêjin gavê me jî bi ronkayî li pêşiya me vê dikeve. Dibin çiralix û li pêşiya me vê dikevin bi xwîna bi xêra van xwîna van şehîda û van pelenga, van pilinga, van şêra îşela em dê keda me li erdê nakeve. Ma hêviya me Xwedê. Xwedê em wek dayik em ê bêjin em teebîn em ne teebîne. Me tiştek nekiriye. Hema ji 2013 de ez bi xwe Ez di nav de me ez ana va hebkî ez teheban me kî rewşa min ne gelkî ez dihisim wek min tiştek nekiribe. Ji van ji van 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 şêr û pilinga re ji van ji van xortê dela re ji van keçê dela re em dibêjin îşela heta gem karibin jî rih di rihê me de hebe em ê bikin. Heta. Yadê te ji me re bi temaşevanê me bidixuyanî kirin navê te çi ye, te keça kê ye? Tamam. Navê min Fedîla Mihemed Şêxo ye. Ez dayika Şehîd Memo me. Ez destpêkê mala bavê min li Berkevirê bû. Ez ana li Hesekê bûm. Bi xwedî ez ana vegeriyam dîsê hatime Dirbêsiyê. Ez bi xwe li Dirbêsiyê rûniştime. Ji 2013 dis hatime Dirbêsiyê rûniştime. Ê Memo 16 sala li çiyê ma. Piştî 16 salê xwe hat çer rojê xwe rojava kir. Bû qurbanî. Ê em ne poşman in û serê me bilind e û elhamdulillah şikir. Yanî wek dibêje em gelekî kêfxweş dibin bi ji bo axa xwe, welatê xwe, şerefa xwe, namûsa xwe. Hek ne ji wan ba, tu bawer bike ana keş me tune ba. Wan da me dewsa an girt em a dîsê em dibêjin hênê hêviyek me heye. Em dê gerek em ji wilo xurttir bin. Em dê yanî hêviyek me heye îşallah em ê ji wilo xurttir bin. Yadî ji ez vê pirsa hanê ji te bikim yanî tu bi xwe dayikek şehîda ye, te bi xwe jî te di nava vê hereketa hanê de pir kar û xebat kirin. Em hinekî ser jiyana te yî taybet nas bikin. Yanî dema tu zewicî temenê te çi qeyse bû, çi qeyse zor û zehmetî bi te re derbas bûn? Tamam. Ez wextê gi zewicîm tu bawer dikî emrê min 14 bû. Hema min nizanîbû tiştek bikira. Ez hatim nav cemaeta xwe, nav bavê zarokê xwe, ew bi xwe heşt bira bûn û sê keçik bûn. Yek jê berdêliyan bû û du du qîz bûn û çar pênc bû bûn. Ê jê ev ev dayik cahil bû nizanîbû. Ê ji fikra xwe û ji mixê xwe û ji hişê xwe min ji ber xwe xwe cîhan kir. Min giş da ber xwe. Mal û hundir û zarok û bûk û giş min îşê xwe ji tu kesî neanî wek ineh û te dî ew qayîş û berberiyê gi hebûn. Ew berê digotin jintî û şirîk û ew tişt cem min tune bû. Min giş da ber sînga xwe min ew mal giş kirin hingulîsk. Giş bû tifaq û bi hev re. Hema wek dibêje ez bûm serkeftiya gişa. Ez biçûka gişa bûm jî ez bûm mezina gişa gişa bi serê min sûn dixwar. Digo yanî ev Yanî hîn nebûyî dayik jî cahileke zarokekê ya û heqa zehmetiyê, heqa giraniyê, heqa berê tenûr bû û nan bû û qirşik bû û tifik bû û tenûr bû çek dikelandin me tiştî gelkî zehmet dikir bes li me nexuya bû. Wek berxwedana anha me dikir em wê çaxê jî me ew jiyan kiriye. Min jiyana gelkî zehmet dî ê bes piştî ku zarok çêbûn û li me gihan Û her kes zewicî çû ciyê xwe malê xwe me zehmetî dî erdê me re tune milkê me re tune bi karê destayê dimînî ser. Jin karibe çêk. Me zarokê xwe hemêz kir bavê wan yanî amil adî bû ji mûsimê heta mûsimê hemalî dikir yanî yek wê çilo vî eyalî xwedî bike. Dibê ev jin xwe hêzekê bid xwe ji bo karibe van zarokan mezin bike. Tu bawer dike bi şev û bi ro min dikir. Yani tu karê çolê neme heta kevrê qilaçê dirbêsiyê min rakirine ev dayik. Dihatin fercê digo ya û digo wele cahilek doy zarokekê. Digo em dikin nakin em deramê ta dixin nav kevira digo em nikarin bivêjinê. Yanî min karekî kar kir û elhamdulillah min giş kirin zilam, min giş kirin qîz, min giş kirin xort û mezin kir zehmetiya min li min nexuyayê. Hema anha Hinekî ez zehmetiyê li ser xwe dibînim. Ji ber ev gerek min gerek wilo em bela nebana. Hema em dîsê tev li hev bana. Ev e hinek li ser min zehmet. Niha çend zarokê te hene? Bi Xwedê tev me mo pênc xort û heft qîz. Xwedê ji te Ana ez û bavê wan mane û yek jî ji destpêkê di nav hevala de yî ew jî YPK'ê yî Egîdê di nav de yî ew di ma yanî tê me îdare dike û dere hema awa ye ha. Elhamdulillah yanî em kêfxweş in û mal ne mala min e. Hema ji destpêkê di mala wan e ew tê de ne yanî ez jî dayikek in di nav wan de bûm. 5 û 6 û 10 û 15 tu bawer dike. Ana we îro hediye wan ji min riza ji kî de tê. Dibê dayê hingî li me xwedî derdiket. Erê bi Xwedê yanî me zehmetî dî qîza min. Kesê ku derbasî mala te bûn ji vê rêxistina hanê giş aneka zarokê te ne. Gişê min e. Yanî te bi xwe berî niha te gote ku ev her biya gulûdayî serê xwe. A keça min e. Tu bawer dikî her yek dihat wek me mo şêrîn bû. Min digot rahiştî seliha wî ew e. Wek me mo şehîd neketibe. Wele min ciyê wan tune bû, wele cî tune bû em derketana. Her qesîm kêf xweş dibû. Yanî em zanin evaya zarokê me ne. Ji ber ku dayik gerek pê bihise. Ew zarok zarokê me ne. Keda wan û teba wan ji bo parastina me ye. Lawê min ne ji bo min çûyî bera gelkî ez nebêjim. Wek ew keç û qortanayê min ew jî ji bo dayikê wan çû. Gerek mere bifikir wilo yê. Hema ji bo min ba wê li cem ba minî bizewcan dayê zarokî heba wê malek ji xwe re vekira ne. Na. Ji bo welatekî, ji bo dayikayî, ji bo bavayî, ji bo zarokayî, ji bo gişî, ji bo parastina welatê xwe ye û axa xwe ye. Ê xwestka her kes wilo lê xwedî derketiba. Hinekî em dêşin. Ê ma xwe dêşin. Belê niha Newroz tê. Yanî dibe ku her kes bi qeysî ku haziriya xwe ji bona Newrozê dikin, tu jî dayikeke, tu jî haziriya xwe ji bona wê dike. Newroza berê çawa bû ana çawa ye? A berê destpêka ewil ji te re qala a berê bikim wextî ji ewil de. Temam îro îdyan îro sikamîja çav bikin. Nîzam heye. Wê zarokî me bigirin, wê bavê wan hepsê xin, wê li me jinaxin. Wê biba nîvê şevê. Nîvê şevê. Bes ema em dûlabkî vêxin. Hema wilo bera şewqek hebe em zanin ge ew şewqa kawa rabûyî ji bo eva dilê me bes wê dilê me rehet be. Walla me şem'e di hundir a divê dixistin. Ji bo şewq dernekev ji derve. Ji ber ku em di bin miraqibê de bûn. Me yê biba nîvê şevê wê cilê xwe xwe kirana bi revê dûlabê xwe û bîdona xwe mazotê dibirin û agir dibirin dibirin li pî malê zilamê dewletê jî. Ne li her derê vê dixistin. Li ciyê ew ê me êşandine em derin wan dixin. Me dibû li wir dixist. Îca dîn dibû û av danî û dikirin nedikirin me mazot reşandiye dinya xerab bû dewleta wilo dihat. Me îhtîraf bi kesî nedikir. Bes me divê em nîroza xwe bikin. Bi çi hawî bi divê em biqedînin. Me dikir, me nîroza xwe zehmetiyê dikir, bes tu bawer bik xweş bû. Ji ber ji ber dijmin wextê dibû palaya nîska em ê biçana ji bo hevala. Em nîvê şevê diçûn wella şevê çar rojê çar car û pênc car siyasî li deriyê min dixist. Xêr e. Ka hûn çi dikin? Me digot li malê li mamê çi bikin? Hûn derin kî de? Hûn çi karî dikin? Min got tu karî nakin. Malê xwe rûniştin mamê çi bikin? Naz dikir ku em derin paleyê. Naz dikir em derin pembo. Ji ber ku istixbaratê me ê wan di cîranê min bû. Min naz dikirin. Me kir me nana me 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 nîroza xwe bi bi ana yanî bê tirsi. Ana em wer derin. Bes e her roja me ê me li wê me her roja me Newroz ana yanî me em çûne ser ketine hew. Bes wê çaxê tu bawer dike ew jî ew şewqak me vê dixist û em ji ber direviyan diketin dira em gelkî kêfxweş dibûn. Hema me digot bes em ê herin. Wela dibirin li ser kewke vê dixistin. Wela eyn li ser kewke li Hesekê vê dixistin. Tê bîra min wexta zarok bûm em jî diçûn ber agir. Ji em vedigeriyan ca min digot çû çavê xwe kil kir û tu vegeriya. Li ariyê. Me xwe arî dikir. Arî dikir. Ma govend li ber digeran got dihatin me digot valê jin em ji xwe direqisin. Valê jin ew li zilama digerin. Me digot me ji xwe direqisin îro îdiya me yê wey. Îdiya me nikardin ber zilama digeriyan. Ji bo zilama bigirin têxin qulikê. Erê bi Xwedê. Yadî niha rewşa Newrozê çawa ye? Te çi haziriya xwe ji bo wê kiriye? Bi Xwedê haziriya xwe min kiriye ez bêm hema ez hey nexweş im. Ez nexweş im Xwedê haziriya xwe kiriye hema gir ro hebice û xweş bê. Bi Xwedê ez ê berî kişar. Dibê ku ez harim el kî de rûnê ciyê xwe çêkim min ilmê zarokê me bavê xwe kir min got were min bi seyarê bifin. Min got ez meşê nikarim seyara min tune were min bi seyarê bifin. Got temam tu kî de bixwazim ê bên te bin. Ez ê herim el ber ferqa xwe rûdinê ne xwarin ne vexwarin ez heta ku bi dawî bibe. Hîn nih dilê min hênik dibe rehet. Ez ga dikenim, ez ga digirîm, ez her tişt jî min re ye. Yanî dilê min her tiştî dibêje. Fersa bera bera ev dilê Xwedê tenê zanî çi dibêje bes dev nagere. Me gelek zehmetî diyî û em ne poşman in jî. Erê. Hadi te bixwaz tiştekî din ji me re bêje kerem bike. Em saxiya we dixwazin û serkeftin bi ji we re û Xwedê te'ba we keda we li erdê nexe û îdiya me Nîroz wê bi xêr û xweşî înşela derbas bê û wê serokê me ji nav çar dîwara derkeve hêviyek me heye û bera çavê me bê girtin û em kûr in bera serokê me derkeve. Em tişkî naxwazin. Em dixwazin nav çar dîwara serokê me derkeve. Tu bawer dikî, tu bawer dikî bi heqê Xwedê an ez xeberiyayê bizim ber ez cî dibim mirim. Ji ber wextê ketê min heştekî min hundir nedî. Kezan bê serî me li ku bû. Ku mal mala me berra me da. Mala me berra wê çaqê ja me moş tev lê bûyê. Mala me berra me da. Û em ne poşman in. Û elhamdulillah. Saxiya we bê û serkeftin ji we îdiya we nîroz bû cejna we gişa pîroz bû. A te jî pîroz sax be, a we jî xweş be. Xwedê we bixêr. Bînerên hêja me li jiyana dayika xwe jî guhdarî kir, her wiha hinek bîranînên pir xweş bi me re parve kir ku dema Îdiya Newrozê berê çawa bû û niha çawa bûye, bi çi nava zor û zehmetiyan di cejna xwe de derbas dikirin ta ku wê cejna hanê roniyekê vê bixînin û li dora wê roniya hanê govendekê bigerînin bi cejna xwe jî pîroz bikin. Em jî ji bo we dibêjin dîs dubare cejna we pîroz be û ta vê kêliya hanê bi xatirê we.